Temaşevanên hêja her demê hûn zanîn ez setanî û cûnya me. Gelek heval min rexne jî dikî bijê le tu setanî û cûnya ka tu çi dikî. Cem hûne ser vê taniyê ne kes heye ne me însan dît. Û nanê xwe hûrî daniye ser vê de hem em ê vî nanê hevalê qemercî em ê çêkîn û em ê bixwî û heta olava xwe yê hat. Dayê tu xêr silamet hatî tu kî va çûbî Merdê hûrî? bavê te xwe dişte razî bî. Tu çûbî kî dê hûrî? Wele çûm avê ava min rijiya. Baş e hema av rijiya bî. Tu zû gihatî bila me nanê xwe çêkira lê tu pîşiya me jî hat gihayî. Çêkiya. Ne weye. Ma bî av mo nikarî çêkî. Nayê quflînî. Ne weye. Bawer ke min ê bida tanîrê tu hatî. Ha? De ka Bica bila. tu tu çêke dayê. Bila em ê kar bû. Halê te çi ye tu baş î şila? La baş e. Hûn sax bin, saxiya we. Kes ber destê te tune bî avê bîne tu hûrî çûyî tu hatî. Ê wala mal dûr bû zaroy ne li vê dû. Ne weye. Pêşbeyên ve tune bû xuya nekir ez çûmê. Weke tu nehatibîyo têra xwarine em bixwî. Me bida tanûrê me yê çêkiro û yê dî me naçêkiro. Bila saet û qewet bû. Tu gel sax bî, tu her hebî. Xwedê ji te razî bî rehmet bî. Wey dî tu çawa yî, tu baş î? Baş î, hûn sax bin, saxiya we. Tu çi miletê yî? Em Soran e. Belê. Eşîra Sora. E wala. Hûn hûn kû de dimînîn em pêtir hûn? E? Belê. Ha vadê dora Cizîrî ne. Carna Silopya ne, carna Vada ne. Hem her demsal yê xwe cida hûn dimînîn dergir. E welam hergav çi derkî. Hem va sala Silopya bû. Mesela jî hegu kû de xwar ew ê de war e. E wela jî we. Bice bê de ji xwarbîniyê jî bûye dole û niwale û şikefte û tehte û çiya ye. E wela xwe di nexweşe û hema em jî kendine vê dolê de. Em dibêjin bila xwar bi lê ne holê îca dol û niwal bi. Ne wele. Xwedê belê wela xeberê te. De bila xemê nanê xwe jî nû bixwî. Ji xwe hevalê me qemercî bir çî bîye sibay va digere va kolana va soqaqa va çêl û çiya te zanî. Em ê nanê xwe jî bixwî. Ji xwe got feydê gavana siwayê kere ya me jî hema ev tanî û cûnî ne dayika me. Wela ew jî we. Xwedê. Wey dê koçeriyê de carna panîrê te an xirab bîye an xirab nebîye. Panîrê te carna ji ber hevên xirab bîye an xirab nebîye. Xwedê Hatiye sêr te. nediye no. Mastê te. Nediye. Mast? E. Xwedê carna jî mast name hê bênikî jî tê. Walla. Ew bêno jî tê. Ez dibêjim pas, mih, gewên cida dixwe lewma bên jî tê an e? Xwedê ez wekî nizanim. Ê tu koçerî gelek tu ji min pêtir bizanî. Ji xwe ez jî koçerî min kiriye. Pas dema sîkê dixwî bêna bêna sîkê şîr tê ya helizê tê. Belê. Lê min ya ya Anu ya gê dîtin min nedîtin. Çêkê na panî xweş te an ya mastî? Nala ya mastî xweş te. Çi spîtayî şîr derkeve tê bikarî ji me re bêşmîrî. Çi û çi derkeve mesela? Yê pî spîtayî ye pî şîrî çêdibe masta panî ye jajî ye tu hemîçka ji me re bêjî. Ma spîtayî dibî panîr, dibî lorik, dibî jajî, Dibî mast. Dibî ev spîtayî. Dibî keş. Erê dibî keş jî. Ne jajî ez basa keş dikim. Jajî keş ke. Çiqas ez gune hetur bînî min nizaniya ha. Belê re jajî ew e. Em vije dema em dikî jajî em dikî keşk. Belê belê. Dustirê welê em çî dikin. Çêkêna en petinê hemîçka doya rehet kî jî ye? Ya mist. Ya miz ya penîr jî rehet e. Ya jajî zehmet e. Heta mo çêdikî, dikê, don sertêxî, digupînî, jêjî distirê, dikî keşk. Ew ji hemiyê vêca zehmet e. Ew ji hemiyê jî zehmet e. Ha nanê me jî şewate em wê ji te xweliyê vo ha tu dibînî. Xwedê wekîlekî qusê nere. Me nanê te şewitand. Qusûr tune rehme li dê bavê te. De bila Xwedê quwetê bide te hîn nanê di duê jî neşewitî. Ji xwe dorgê te jî hêsin e. Tê rest wê me bidî Xwedê xelkê bijî de ku tu sewa tanî û cûniyo çi dikî nehewce. Em yê di duê jî bişewitîn. Çima nala li we nadim. Tu dayika min î tu bibînî xêrê xweşî de. Rehme li dê bavê te hûn ser çava hane. Bila navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şahîn e û ez koçerê Sora me. Ser çava birê Şahîn. Halê te rewşa te çawa ne tu baş î şila? Tu gelek sax bî, tu ser çavê me hatî û em gelek memnûn in tu hatî vê derê û em hatina te jî bi xêr dibînin û tu seca ser çava re hatî û em gelek memnûn in tu hatî vê derê îro bûyî mêvanê me. Tu sax bî birayê min. Rastî heçî koçerî ye Wey bînder vekiriye yên her dem hemî kes lê disekinin. Hûn her dem deştê, zûzana. Em gelek spasî hewe dikî hûn her hebî. Gelek sax bî, em jî gelek sipasiya we dikin û rast e koçerî îşik welê ye heta tu bêjî zor e û zehmet e. Em dewamlî hatûçûnê ne û ser milketa xelkê ne û em razîl dibin û em va riya de diçin û em riya de têtin û em heta tu bêjî em pê re razîl dibin. Xwedê em têne deştê em kotekî dikarin heqê kodê bidin heqê ka û cid mînî ser pişta me dibî borc. Belê tu mesele diçî ev qat çand sal tu jiyana te koçeriyê de. Mesela rojge gurê hatiye pazê te. Mesela gurya biborîne heçîka pas hebî guryê herî. Eh. Pazê bê gurî çênabî. Kesî nekaye dinyayê de li va çiya de pêşe gurya bigî heta em bigirin. Her derî gur dera bivê li wê derê wê bêtî yekê bixwî û wê çi a bivê wî meqamê riya xwe bigî xwe bi zivrê herî jî. Birina we jî heta hûn çî zozana jî gelê zehmet e. Çona me jî gelê zehmet e, rê ne, rêbar in, miwal in, dar in, erdê asê ne, gelî ne, av in. Heta tu bêjî zor e heta em diçin û tên. Cano tu ber guhûrê. Pazê te tu moyê xew do paz çûye û neçûye? Pazê min çi ca jî e nabma me xew da pazê min neçûye. Dema pazê min biçûbî min rakiriye çûye. Tu ci paz neçûye? Qet'iyen dinyayê da pazê min ser min neçûye. Bawer bike ez xwe ve tu bijî ho çawa berko bibe vê milo cini birê û bîne ez çawa bes yekê jî vo nayîne ez hew xwe tembel im. Ne wextê te bikiriba tu jî weke min koçer bayî. Ne mezlika te dilê te naxwazî tu nakî. Tu rast bijî lê bes çiravê min gelê berxbarnîkî ye min koçeyîkî ye lê min pazê xwe dihilişte û edanir ya çi malê yanî kesê xêj min nedîtiye. Walla elhemdulillah em hêvîdar in ku kesê liqayê me hatî xêj me dîtibî û me jî xêj wa dîtibî. Tu sax bî tu her hebî. Gelî sîpas. Xwişka Eyşê Koçerî zehmet e ne zehmet e hûn çawa jiyan dikî vê dê tu ji me re ji temaşevanan re bijî jiyan heve çawa dimeşê? Xwedê zehmet e. Em heywîn xweyî dikin, em sewêr xweyî dikin, em livana çêdikin, em dîwara çêdikin, em nav dene û ti paqijiya wî tune û ti lezeta wî wele lezeta wî hey zehmetê wî jî hey. Û em bi payîza tê vê dê û em vî heywanî vê dê xwedan dikin û û payîza jî em çin zozan. Bêrîvanî Koçerî xweş e, nexweş e? Xwedê koçerî nexweş e. Ne Xwedê nexweş e. Mo ila ne ciyê xwe bê, mo ne ser milkê xwe bê, ne ser xaniyê xwe bê. Mo hema ila ji vir biakê here vir û ji vir biakê here vir û ji vir biakê here vir çi xweşiya wî heye. Hûn dema bar dikî hûn diçîn zûzana. Hûn çend wara dehîj dikî, hûn çend meha de diçîn? Em mehekê degîj dikin. Hûn çi kîr zûzanê dayê? Em çin nerminavê, em çin Nerminavê, em çin Piraşînê, em çin Çarçêla, em caran çin Zozanê me Keyîsê. Hanvaqa Zozanê hemû hema kî xwe dibike nexsî. Hûn çend roja dimînin rê de heta hûn biçî Berçelo? Em mehekê dimînin rê de. Em rojkê ji vê dê bar dikin em çin meselê em fehmiyê de tînin. Em fehmiyê bar dikin em diçin milê Dizîrê û yalî derê Tûnêrê. Em ji derê Tûnêrê diçin Dêrgulê. Em Dêrgulê bar dikin em diçin pişta Mendikera. Em pişta me dikera çin neqeba birînî. Em ji neqeba birînî em diçin em diçin navyan. Em ji navyan diçin besta. Em besta diçin deşta rava. Em çin çemê karê. Em çin hosyan. Em çin deriyê qaçik. Em çin meydana Kolyayê. Em çin meydana Silêmana. Em çin meydan casûsê. Em çin seyê mila xurê. Em hildoşê newala xurê. Em çin tirşînê. Em çin em diçin Hûn der nomînî ne çi û tu gel sax bê. Yê tu saxtir. Xwedê em hemû dera digerin heta em gijî ser. Der nema te negot yanî yên yên me ji bîr jî kî ji xwe temaşevan zanin me ji bîr kirin. Xwedê Xwedê em wisa diçin hetan diçin. Em tu gel sax bî. Saxtir bî. Xwedê selametê bide we jî. Bije halê te çawa ne baş e înşela. Înşela û çawa ne û baş in. Tu sax bî ser çava xwişka Beyaz. Ser her du çavê min. Xwedê kurê devî le. Ev navê he kê li te kiriye? Bavê min. Bavê te. Bavê te ji kî miletê ye? Sêrt ye? Em ji kî Sêrt. Maşela ev navê he rojekê te pirs nekir te nego ev navê Beyaz Ji kû de tê te çawa ji navê beyaz kir û li ev navê xweş an nexweş li te kirî? Ez kiçikok bûm, piçûk bûm. Mesela tu koçerî dayika min. Navê te Zozan bi, Gulistan bi. Ne weye? Yê ji beyazê ez bijî qey pêtil bi axa hetê o ne? Mesela te diviya navê te çi bi? Min diviya navê min axiretî bi. Axiretî. Ê de bila Xwedê silametiyê bide tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Rehmil dê û bavê te. Koçerî xweş e, nexweş e. Tu ji me re çendê behsa koçeriyê bikî? Koçerî nexweş. Erê Xwedê razî. Mesela çi gavê xweş e û çi gavê nexweş e? Hewesayê xweş e lê wele heme mû meşhetê mû wehîdê mû nexweş. Yani tu hîç jiyana koçerî nakî. Erê Xwedê. Tu diwestî. Erê Xwedê. Erê Xwedê birayê. Tu îşê xwe jî bêna ferz dikî. Ne belê tu bêna ferz dikî. Tu ne welê jî hatiye ev bên koçerî tu jî şeq şeq req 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 cih de pey tînî li hev tînî li yek tînî. Na wele. Ne we doye. Belê belê birayê wele ne. Ca mal xwe malê nabijî tu ecele destê xwe bike destê xwe sibê bike tu şîncê Mal xwe malê. Xwedê kî dibijî an nabijî. Ez şerm dikim hîç. Dibijî an nabijî. Keyfa xwe ne. Em ê fesaziyê bikî ne ji derve dengê me seh nake. Keyfa xwe ne. Xwedê. Jin dayik e, jin jiyan e, hûn dayikê me ne, hûn her hebî dayika hêja delal. Xwedê kurê te. Dayê navê te bi xêr? Navê min Hibê ye. Dayika Hibê bawer bike ve çend sal e li dinyayê digerê, navê holî xerîb û cida ez niga navê dayika xwe dibînim. Ne jî tu ca navê xwe ji kesî re nabêjim nizan. Eve te ji alemê re got, eve hemî kesî zanî dayika Hibê ye, ne weye? Belê. Bêje ev navê heye dewlemend û pîroz û xweş kêl te kiriye. Cam nû bavê min li min kirine. Xwedê Teala cihê we bixê cinet. Sax in an çûne ser dilovaniya xwe? Yê me tev de wela ji rehmet kirine ji mêjva. Xwedê efû bike. Tu ji kî gundê hatiyî vê de Cinibrê? Xwedê diya min bavê min li Cinibrê çêbûne û ez jî li Cinibrê çêbûme û em Cinibrî ne. Her dem tu vê gundê dewlemend û pîroz dayî. Erê wala. Bawer ke ev gundên deştê Nêhbê ye, Ernebatê ye, çend dûr û vada Fehmiyê ye, en gundê xweş Gozgê ye, dîsa Cinibê ye çunku dehlên hewe hene, aviyê hewe hene ne weye? Cinibê gundekê kevnare ye. Belê. Neyê duh û pêr û îro wa kevnare ye û Cinibê Li hemû dera jî bellî ye û navê wê heye. A vêca dehlê me hene. Fîkiyên dehlê hewe de tê bikorî ji me re bêjimî çi û çi çêdibe. Mana gelê dehlê gelê tişt yanî fîkiyên vê dê hene. Ey walla hejîrê wê hene, hinarê wê hene, sêvê wê hene, tirhê wê heye. Yanî aviyat çênin, bacana, hûçhara hemû tiştî çênin îdara xwe pê dikin, dixwin. Yanî her tiştê wê heye. Maşallah îro çilê konînê holî zivistan e, her derê berf û baran e vê demû ji qey bihar e, hingî xweş e jî. Cinibir xweş e, ji vistana germ e û havîna hînik e. Gelekî xweş e, weke gundikiyê çiya wilo hînik e. Eman siravê nîne. Siravê nîne xweş e. Tu her dem gund de jiyan dikî ne waya tu? Erê her dem gund jiyan dikim û heywanê xwe xweyî dikin û. Heywanê te çi heywan hene dayê? Xwedê me çêlekê Holendî ne. Belê. Belê me tiştkê dî nîne. Weke xweyekîna wê tune hema rehettir e ji te re o ne? Xwedê me sabrê em biwatê. Erê Xwedê sabrê em biwatê. Ji mer jî baş e û 10 camêr jî pê diqedin û. Zarokê te çi îşê dikin, kû dê ne, çi karê dikin? Zarokê me di doyê li malê ne, yek şifêl e û yek carna ji xwe re diçe ser şantiyê yê dî betal e. Xwedê silametiyê bide hemîşka, tu gelê sax bî, te îro deriyê xwe li me vekir, tu her dem xêrê xweşiyê dê bi dayika Hibê. Gelekî sax bin, silav û hurmet şewe teva re. Ev ê bexkê min e, maka wî nîne, ez pê memekê xweyî dikim. Bawer bike birayê jêhat, tu gelê jêhat yî, dayika wî jî tu nîne, tu holî pî memekê xwe yî nexwe, dayika vî bexkê tu yî nexwe. Erê Xwedê em vî qaskî bîne dayika wî, em pê memekê xweyî dikin. Vêca dixwe, dixwe vêca şîrê xwe. Belê. Xemê bidî cemê birîn hêjo. Birçiya rebenê dayicgehê wî nemînişt jê re. Ji xwe dayika wî nemaye, ne weye? Belê, dayika wî nîne, Em xweyî dikin, pê memekê xweyî dikin. Xwedê bawer bike birayê jî hat. Xwedê Teala wey dilê te çêke tu vê. Baxçe holê xweyê dikî, pî memegê bawer bike. Hine însan hene li dinyayê de zorûgê xwe jî pî memegê xweyî nakin. Bêje tu vê baxçe pî memegê xweyê dikî Xwedê Teala û pêxember wê dilê te çêke. Xwedê ji her razî bê. Xwedê em gelek ji heywana dikin. Em qedrê wan digirin. Belê. Mana diyar e. Bêje wê dî tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî vê dê? Xwedê em zîreetê vene, em gund in, cot dikin, zîreetê vene, gênim diçênin, cê diçênin. Em pê vene, dehla vene, baxçê me hene. Ev ji çendî bi bextê me şîr nexwe ye holî? Xwedê me serê sibehê dayiyê de, em nîvra jî dinê, em êvara jî dinê de. Nexwe îro jê re lî hat, bî me em memegê hejî te dogê tam jê re lî hat. Belê. Em memeka ha ev hediya wî ye îro. Îro. No bexê Xwedê Teala deva ezman bide yê tu xwezî le dengê botan bihata vêdê û holî memegê şîr bida. Maşallah ve xilas jî kir. Erê ne heywana tu memekê xweyî bikê tu çiqa bidiyê de têr naxwe. Filan tişt ji wê bextê mêjûk e. Bextê mêjûk tu ca têr naxwe. Erê Xwedê wele. Bextê mêjûk tu ca têr naxwe. Tu çiqa bidiyê wê xwe. Hema her yê bixwe. Dewla afiyet bije roya. Tu çi kayê dikî vê de? Xwedê em kayê wek gund dibînin em cihê berxa davêjin. Belê. Pişkokî bên ketiyê. Belê bira. Em jî cihê berxa davêjin. Xwekina berxa miha zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e em bêjin te zehmetiyê wê heye. Belê. Vêca em çi bikin? Hûn çi miletê hûn kî milet? Kayê me jî ew e. Ji bo vî kayê em başqe ti kayê de nakin. Hûn miletê kû de ne koçerên kû de ne? Didê ne bavkê Aqûbiya ji mer dibîjinî. Belê. Em miletê Sêrtê ne. Koçerê xweş e ne xweş e? Dê koçerî anigora min xweş e. Mesela meslekê me yê mesela meslekê bavikanê me yê li me xweş tê. Rast e bro. Tu berxvanê an tu çi ber mehan hûn? Xwedê ez ber meha me. Xwekina meha xweş e ne xweş e? Xwedê me xwekina meha xweş e, şiya bizina xweş te. Belê. De bila hûn diçin kî zû zane dema hûn diçin bihara? Xwedê bihara hetanî wanî em diçin heta başqala bêjin te em ji Fireşînê jî diborin. Belê bira. Em cana jî alê alê Kawaşê wî de wa de em diçin. Belê bira. Te kî de bibe em diçin alê Zozanê Wanê Bêrga Wanê bêjin te. Hûn her 12 mehên salê ji derve ne. Em her 12 mehên salê em ji derve ne. Belê belê. Ê de bila Xwedê quwetê bide hewe, hûn bibînin xêrê xweşî de spasiya te dikim. Xêr û selame ez jî spasiya te dikim ji bona hatina we ji vê dê em jî gelekî spasiya ji we dikin. Sax bî spas bira. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te, hûn jî xêr hatin. Sax bî, halê hewe, jiyanê hewe çawa ne, em nabêjin tê û têra xwe westayî. Ne wele qey. Ne wele. Em zaf diwastin. Kuçerê xweş e, ne xweş e? Wele ne xweş e. Mov diwastin rihê mov derdikeve. Tu ca bawer ke îşê kuçeyê xilas nabe. Na wele tu ca îşê kuçeyê xilas nabe. Em her sal 12 mehên xwe de meha milet ki heywana peza xwe yê bike kuçeyê de kî ji mehê mû rehet e? Havînê mov rehet e. Yanî gov avêtin û filan tunî ne wê de. Pas dimînin guhorê. Pas dimînin guhorê. Belê. Û em siba radibin em diçin bêriyê. Em pazê xwe didoşin em tên mal. Em delêv danaynin, em pûtê nadin wa, em govê jî navêjin. Em nawestin. Yanî ev jî westan tam hûn dibînî yanî. E wala em zaf diwaste. Kede hewe bawer bike helal e, Xwedê quwetê bide hewe, Xwedê Teala silametiyê bide hewe hemî miletên koçer hûn kî jî kû de Mezopotamya de jiyan dikî û ji derê Mezopotamya jî. Ser saha ser çava. Tu xweş kî miletê xwişka min? Em di dêrî ne. Di dêrên Sêrtê ne wan? Em yê Sêrtê ne. Pekî Cizîra Botan xweş e an Sêrtê xweş e? Wala memleketê mo xweş bi lê hema heywanê mo mala mulkê dê bi ew der jî xweş e. E. Te pêtir bêriya Sêrtê kiriye an tu pêtir dixwazî zûzanên Feraşînê, Kanîmasiyê, Meydana Kulya bigerê? Wala ya rastî ez ti ca wada vi neçûme. E. Ez wada vi neçûme lê hema zozan ji Sêrtê xweştir. Em digerin, hewayê değişik, hewayê xweş, ne wek Sêrtê. Zûzana pêtir geyayên mût dixware. Kî ji navê wa geya tê bikoş me re bijî yên tê xwarin. Wala ez ti ca wada vi neçûm. Geya geya mesela kerengin, siya. Ya he kerengin û ribêsin. Û ew in. Em ez ez av negeriyame ez navê gezav nizanim.